Di van 10 rojê dawî de êrişên dewleta Tirk çeteyê wê zêde bûne li seranserê xeta cebhê bi taybet li gundê Dirdara û gundê derdora Dirdara. Ev êrişên ku tên kirin kesê sivîl tên hedefgirtin ji ber ku ew gundana gelek insan cihê xwe tê digirin ji malê xwe derneketine hedef tên girtin. Di van rojê dawî de bi rastî jî tê naskirin êrişên dewleta Tirk li herêma Til Temir û gundewarê wê tê wateya ku dewleta Tirk dixwaze ev hevgirtina gelan di hundirê Til Temir de ku Kurd û Aşûr û Ereb tev di jiyan dikin dest dane hev parastina xaka xwe û gundê xwe dikin. Hedefgirtina wan belavkirina van mikewnayê. Bi taybet di van rojê dawî de jî gundê Tilşinan gelekî topbaran dibe yanî birîndar jî di wî gundî diçêbûn bi rastî. Yanî berê jî em zanin di 2015 de ew êrîşa çeteyên DAIŞ'ê ku bi ser gundê Aşûriya dihat û ku heqa insan wenda kirin heqa şehîd xistin ê bi dest girtin wek hêsîr girtin. Yanî dîsa jî mikewnê Aşûrî di gundê xwe de hene. Hedefa dewleta Tirk û vî mikewnê êdî ji vê herêmê rake. Yanî ev gerek li ser bê sekinandin bi taybet dewleta Rûs ku îro li vê de ji bo bercewendiyê xwe mayê ne ji bo xizmeta ti kesî ye. Rast e gerek agirbest jî li vê de hebe ji ber ku ji bo vî tiştî li vê dera mayê dewleta Rûs ew û nîzam tev de. Lê ema ev tişta li ser riyê erdê nayê dîtin ji ber ku rojane herêmê me tên topbaran kirin, însanê me birîndar dibin, zerer digihê xaniyê milet, însan koçber dibin rojane derin derdikevin li çola dimînin heyanî ku ev agir ev topbaran disekin dîs vedigerin malê xwe. Yanî milet jî vê dera hanê xurtbûnekê didin nîşandan dema ku gundê wan topbaran dibe ku xwe didin alîkî. Roja dinê ku ev topbaran disekin dîs vedigerin xaniyê xwe di malê xwe dirûdinên. Yanî ev jî tê watayekê ji dijmin re ku milet miletekî berxwedan li vê de heye, miletekî şoreşger e. Êdî giha astekê ku dev ji axa xwe berra nade heger nefesek di sînga wî de hebe jî dev ji xaka xwe berra nade tim û tim girêdayî vê axê ye. Ev jî ji xwe çavê dijmin dirjîne bêtir êrîşê xwe li ser herêmê xurt dike. Wek ku nerîna me li ser qanûnê du welî heyî ku çênabe însanê sivîl bê topbarankirin. Saziyê sivîl nayê nayên hedefgirtin ji alî topbarankirinê de. Yanî do jî jinek li Tilşinan me bi çav xwedî jî birîndar bibû. Yanî gelek zerer giha însanên sivîl, heywanê wan, tiştê wan li wê de hebû, gelek topbaran li wan hat kirin. Bi rastî jî em îro çûn belda Qubûr Xerajna jî Meclisa Qubûr Xerajna li wê de heye, însanên sivîl tê de ne, xizmeta gelê xwe dikin li wê derê. Yanî ew jî li wê de hatibû topbarankirin, bine xaniyê wê bi xwe zerer girtibû, hawnek lê ketibû. Yanî ev tişt bi xwe gerek Bê xuyarîkirin ji raya giştî re ku însanê sivîl, saziyên sivîl tên hedefgirtin, ne nuqteyê eskerî tên hedefgirtin. Rast e ew xuya dikin di ragihandina de ku nuqteyê eskerî hedef digirin lê kesê ku zerer digirin li vê dera însanê sivîl in, saziyê sivîl in. Rastî jî mewqifê Rûsya bêdengiyek bêdengî heye li vê dera. Ev bêdengiya hanê jî êdî miletê ê herêmê tevdî jî aciz dibe ji ber ku mayîna wî li vê derê Ji bo ku agirbest li vê dera çêbibe. Berovê jî vî hawî rojane topbaran hene, rojane însan birîndar dibin, rojane xanî tên hilûşandin. Ev jî tê xuyanîkirin ku mayîna Rûsya û nemayîna yê li vê de wek hev. Bi rastî jî wek em giz zanin ku îtîfaqiya ji bo agirbestê hatibû imzakirin di navbera dewleta Tirk û Rûs de ev îtîfaqî li ser riyê erdê nayê meşandin. Ji ber xuyayî ber çav rojane topbaran hene. Ev jî tê xuyanîkirin ku qewetê Rûsî ku li vê de cihê xwe girtine û piştî vê îtîfaqiyê jî bercewendiyê dewleta Tirk didin meşandin ne li gor wê îtîfaqiya ku hatiye îmzakirin tê meşandin. Li gorî îtîfaqiyê di nav qewetê Rûs û dewleta Tirk de çêbû li vê herêmê bi rastî tiştek jê pêk nayê. Êdî miletê herêmê jî giha astekê gerek li hember van êrîşa bi sekinandin. Ema banga me ji dewletê navnetewî re ku qewetê Rûsî li vê dera rûniştîne yanî tê xuyanîkirin ku rûniştina wan ji bo bercewendiyê xwe tenê rûniştine yan jî ji bo dagirkiriya hinek erdê din ê ji herêmê me. Yanî wilo tê naskirin ji ber ku her rojane êrîş bi ser herêmê de hene ama ew ti bersivê nade. Ev jî tê naskirin ku maniya xwe ew jî mecalê vedikin ji bo ku dewleta Tirk bêtir pêş diwere ya bêtir xaka me dagir bike. Em jî dengê xwe radikin ji bo mafên mirova ku li ku hebin. Dewletê navnetewî ku êdî li ser van tevgera Rûs û Tirk li vê herêmê tê kirin li ser bisekinin, mafê mirova bînin ber çavê xwe, ev însanê sivîlî ku li vê de jiyan dikin rojane di bin hawna de ne, di bin topbaranê de ne. Gerek êdî dewletê navnetewî jî biryarekê bidin derheqê dewleta Rûs de û Tirk de ku bigihên qerarekê ev herem êdî hebkî aram bibe, însan hinkî jiyanek aramî jiyan bikin.